Nexşerêya pêşxistina xwecehiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ofîsa Karobarê Encûmenan di plana xwe ya nû de ji bo aktîfkirin û pêşxistina encûmenên xwecehî wekû berdewamî ji karê xwe re di du rojên borî de Serokê Encûmenên Xwecehî Muhsin Tahir, her du endamên serkirdayetî Nehmet Dawûd, Fêsel Yûsif bi deh encûmenên xwecehî re li devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Kobanê re civiyan. Di vê derbarî de Serokê Encûmenên Xwecehî Muhsin Tahir ragihand ku plana ku hatiye danîn ew e rawestandin li ser rewşa rêxistinî, meydanî ya encûmenên xwecehî û şaxên bi ser ve û awayê bi sûd ji bo pêşxistina wan di vê qonaxê de. Navborî tekez kir ku Ofîsa Encûmenên Xwecehî nexşerêyek ji bo encûmenên xwecehî şaxên bi ser ve daniye, di rêya rawestandin li ser rewşa rêkxistinî û awayê pêşxistinê û nehiştina astengiyan yên di bin rêgirî li pêşgirêdana Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê û çalakiyên civakî derbarî rodanên niha di meydana navxweyî, herêmî, navdewletî bi awayekî berdewam bê paşketin. Ji aliyê xwe de her du endamên Serokatiya Encûmenên Xwecahî Neme Dawûd û Fêsel Yûsif bi hûrgulî behsa rewşa niha ya siyasî, pêşhateyên nû di meydanên navxweyî û navdewletî de kirin û şiroveyek derbarî gera xwe ya dawî li Herêma Kurdistanê, hevdîtin bi Serok Barzanî û partiyên Kurdistanî şanda Ewropayê re pêşkêş kirin. Navbûriyan pesnê rola Serok Barzanî li Iraqê û li deverê dan, bi taybetî hewlên wî yên berdewam ji aliyê diplomasî ji bo parastina Kurdan û çareseriya pirsa neteweyî bi awayên siyasî.